Selam hadi dakika. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım, yani şimdi şey bir üslupla şey etmek istiyorum. Yani daha yumuşak bunlar. Bunlar zalimin yanında yer aldılar hocalar, şeyhler. Bugünkü hepsi. Ama benim o hocalarımdan ölenlerden hariç ya onların fikrinde olan ya da benden hariç. Diğerler hepsi parayla, pulla satılıyor. Bir reis onları çağırsa ki Ankara'ya gitmişlerdi. Diyarbakır hocaları özellikle. Zaman gelir onların isimlerini teker teker söyleyeceğim. Sonra kendini satıyorlar. Hünermentler. Dökülüp yığılıyorlar. Şımana kurban olsunlar. Şıman seni selamlıyorum. Daha ne istiyorum? Bir bana kevek du min ew kir han du şeşe de şeba esenî min û aram û yaşar qiyamete anî. Got hunermendek Kurd e, bire here hemû partiyê Kurdî, bire neyle nav Kurdan re şer û ew çêbe ku em ji vî koletî vî vî bênamûsiyê hanê xilas bin em em jî mînanê xelqê canê bibin dewlet ji xwe. Me dewlet divê, dewlet yanî. Evet, ez dixwazim dewleta îslam be, ê din dixwaze sosyalîst be, ê din dixwaze demokrasî be. Beşer qanûnê ez qebûl nakim. Tu hate ne me demokrat û sosyalîst û komünîst û îst û îst û îzm û îzm. Ez wate ez bêjî nav da bimîzim ha. Ez merivek îslamcî me. Miletê Kurd 90% her çar parçe de îslam e. Ama bira ê dinê jê hebin. Em welatê xwe xilas kin hela carekî. Em ê boaxa xanî yekî bê reş yekî bê spî yekî bê zenzemçe. Her çar parçê welat. Îro jî berê eşîra li hev dixistin. Eya û Seyda ewqas heft ziman dizane. He, bi îlayetê milayetê ewqa unîversîte û hêya çi meydanê diranê xwe filan çêdikim hêya di tarîx û felsefê de doktora unîversîtek dinê ji dirim. Îlayeta tirka jî di eylûlê de zew dikim. Sê car unîversîte û ewqa medrese û ewqa zew seyde fikra eşîretî. Kurd lew eşîretî eger Mehmûd Yeşil ku zaza be dimilî be pismamê min be solaxa ez êdî ez ê wî li qazixa xim ku ew bikeve destê min. Ez pêşê derkeve eger min quruciyê zaza yê dimilî. Guneyê wan stûyê şêx û melê dimilîya be. Ev eva birayê min be ji wextê ku namûsiz be dibêm namûsiz e. Mîna kerê birayê min ê fexo xwe nezewicin. Daye qûna pey qûna çilekê montov 30-40 serî çilekî wê montobûsî me min te re ne. Nezewicî birazî mirazî yê min dixwin wan bênamûsê biraziya. Binêrin birayê min be. Bavê min be wextê ne di rêya rast de me ev qirikê digirim. Nebêje ji min re li piştî min şerîet çi ye û nizam.